Em niha li navçeya Razan ya Amedê ne ku li vê derê dibistana perwerdekirina polîsan bi teqînekî tê de pêk hat. Di encama teqînê de gelek qurbanî û birîndar hene. Lê heta niha jî heta vê deqeyê jî em nizanin çend polîs birîndar bûne, çend ji wan jiyana xwe ji dest dane û sedema teqînê çi ye, teqîn ji ber çi pêk hatiye. Derbarê vê yekê de heta niha ti daxuyaniyekî fermî ji ber ku nehatiye dayîn em nikarin tiştê bêjin. Lê vê yekê bêjim ku bi dehan ambulans hawarçû serê sibehê de ji dema teqîn pêk hatiye heta niha de derdikevin nav dibistana polîsan û derdikevin birîndaran radikin nexweşxanê dibin ji bo ku derman bikin nexweşxanê. Ji bo min pirsim we dît teqîn çawa çêbû? Na wela me nedît. Te çi dît? Te kengê pê hesiyê teqîn çêbû? Wela em neyîş min û ba nêja hatî. Taze hatî. Wan li vir bûn dema teqîn çêbû? Hûn jî li vir bûn. Wan Gelek kes piştî hatine vê de qelebalixiyekî gelek zêde çêbûye. Ên ku dengê teqînê bihîstine hatine vê derê. Lê tu kesên ku heta niha şahidê bûyereke teqîn çawa pêk hatiye em rast nehatin. Wan we dît teqîn dengê çêbû. Deng hat ku derê deng hate çend kîlometre dûr hate? Çend kîlometre? Te tu li ku bû dema teqîn çêbû? Te çawa hîs kir? Baş e. Vê yekê jî bibêjim piçek vî alî ve werişkirina xwe. Ev dikan hin dikanan ku nêzî qereqolê ne, qereqola polîsa dibistana perwerdekirina polîsa em dibînin ku camê wî hemû şikiyane hatine xwarê. Gelek dikan zirarekî mezin dîtine. Cam dikana van nemaye. Xisareke mezin bi vî rengî heye dikarim bêjim ku hûn li vir bûn. Dema teqîn çêbû tu li vir bû? Wala ez negam. Na. Te teqînê nedît? Na digotiye min. Deng nehate. Ne. Deng hate te dema teqîn çêbû? Walla kekê nermê bû me. Xwedê Teala sitar ke. Sitara Xwedê sitara Xweda me sitara temama Musulmana. Xwedê sibh inşallah hat kêşin. Deng hat deng hat. Me tişkî nedî. Dûmanê em ber dûmanê. Vaza tişkî tê ne. Me çi bû em çi nizanin. Li ku deng hate te tu li ku bû? Em li jêrê baka jêrê koçê jêrê neda. Pir Heta wê derê teqîn hat. Erê pir dûran pir dûr pir dûr. Henda kontrolê no Kuru çeşmeya li wê jêrê bû. Teqîn dengê wê hate wê derê. Xwedê şahid îşê teqînê bû çi bû. Baş e yanî teqîneke ew qas mezin e ku bi kîlometreyan pişt re di nava Amedê de hatiye bihîstin. Ji ber vê yekê jî ev dikanên derdorê gelek xisar dîtine lê tevî em nizanin hejmara reqema van xisara çi ye. Lê vê yekê dîsa dubare bikin em li bendê ne ku Walîtiya Amedê Walîtiya Amedê bi awayekî fermî derbarê daxuyaniyê de. Aşağı! Bence verdi! Ne olmuş? Kim kim? Aşağı gel. Gençler! O Sadık abi önce tam gelmişler.